Ez mamed hikmeta Xwedê da, kurmanc di dewleta dinê da. Aya bi çi wecihî mane mehrûm, bîlcumle ji bo çi bûne mehkûm? Gerdê hebûya me padîşahek, layiq bidiya Xwedî kulahek. Teyîn bibûye ji bo wî textek, zahir vedibû ji bo me bextek. Hasil bibûye ji bo wî tacek, elbette dibû me jî rewacek. Xemxwarî dikir li me yetîman, dînane derê ji dest li eyman. Galib nedibû li ser me ev Rûm, nedibûne xerabeyê di destê bûm. Her çî bire şûrê destê hîmmet, zeft kir ji bo xwe bi mêrî dewlet. Lew pêk ve hemî bêtifaqin, daîm bi temerrûd û şîqaqin. Gerdê hebûya me îtîfaqek, vêkira bikira me înqiyadek. Rûm û Ereb û Ecem temamî, hemyan ji me re dikir gulamî. Tekmîlî dikir me dîn û dewlet, tehsîlî dikir me ilm û hikmet.